بالنسبة إلى فتح القنصلية السورية في دربارê vekirina konzûxaneya Sûriyê li Bonê, ev pêngavekê gelek baş e. Karobaran ji bo hemû welatiyên Sûriyê yên li Almanyayê hêsan dike. Bi taybetî ji bo yên li Nordrhein-Westfalenê li Herêma Bakurê Reyînê. Ji ber ku li Herêma Bakurê Reyîn ê hejmarekê gelek mezin a civaka Sûriyê heye. السورية. Di jiyana civaka Sûriyê de li Almanyayê xalekê gelek girîng e. Ne tenê ji bo xizmetên konsulxaneyê, lê ji bo jinû ve vekirina kenaleke dîplomatîk di navbera civaka Sûriyê ya li Almanyayê û hikûmetê û koçberan de. Ev yek dikare bi awayekî erênî li ser Sûriyê xuya bibe bi rêya jinû ve danûstandina di navbera civak û hikûmetê de. Ne tenê ev yek, heye ku mirov karibin jinû ve baweriyê di navbera hikûmet û civakê de ava bikin. Ev tişteke ku me bi xwe serbilind dike. Berê em tiştek bûn û niha em bûne tiştekî din. Weke mînak, eger te bixwesta termînekê werbigirî, diviyabû te pere bida. Tu jî temîna xwe û te û zarokên xwe nîvê şevê li bendê diman û em li kolanan radizan. Lê niha, înşallah dê bibe pêngavekê pir baş û rewş dê baştir bibe. يسهل على السوريين الساكنين Ew ê ji bo Sûriyên ku li Rojavayê Almanyayê dijîn, karûbarên vîze, pasaport û her tiştê ku bi Sûriyan ve girêdayî ye hêsan bike. Em riyên dûr û dirê jî çûn mînakî Berlîn an Belçîkayê ku dûr bûn û me zehmetî dikişan. Rêzeke dirêj hebû û ez bêguman hêvî dikim ku di vê mijarê de rêxistin hebe, ji ber ku rêzeke dirêj û azar hebû. Mijar ji bo me azarek bû. Pêngaveke erênî ye. Bi taybetî ku Balyozxaneya Sûriyê li Bonê ji destpêka salên notî ve heye. Dema ku Bon paytexta Almanyayê bû. Ev tişt mîrate ye. Ji ber ku Balyozxane bi xwe wekî avahî mîrateyek e. Bêguman ev pêngaveke erênî ye û hemû Sûriyan kêfxweş dike.